Stenbol li ser rûyê cîhanê bajarê herî mezin ku Kurd lê dijîn tê dîtin û li gorî amarên nefermî derdora 5 milyon Kurd lê niştecih in. Lê li Stenbol û derdora wê li gel nifûsa zêde ya Kurdan jî xebat û kampanyaya bo dersa bijarteya Kurdî gelek lawaz e. Dayikno bavikno mafên dersa Kurdî heye. Ev hejmarek rêveber û endamên Komeleya Hereketa Zimanê Kurdî Hezkurdê ye ku li taxa Kanarya ya navçeya Küçükçekmeceya Stenbolê li ber dibistanekî ji bo malbat û zarokên Kurd belavokan belav dikin û wan teşwîqê xwendina bi Kurdî dikin. Belavok belav dikin ji bo seçmelî ders ku bibêje hilbêjerin zarokên me. Zarok jî gelek îlgî eleqa wan heye. Em yê ku yanî ev maf heye lê belê li mekteba de ew ka de forma de nikarin jî hilgirin çimku nenivîstîne. Li aliyê din wek her sal îsal jî li Stenbolê midûriyetên hin dibistanan di formên dersên bijarte de cih nadin dersa Kurdî. Bi taybetî jî li dibistanên ku xwendekarên Kurd lê zêde ne. Li pirî dibistana dîsa tune ye lê em ê bi van xebata îlan bikin dibistanên ku formê xwe neguhêrin em ê wan ji Wezareta Perwerdehiyê, ji Midûriyeta Perwerdehiyê eger dîsa jî neguhêrin em ê li dozgeriyê li ji wan doz vekin. Kurdên Stenbolê tevî hemû qedexe û astengiyan jî hewl didin li hember bişaftinê xwedî li zimanê xwe derkevin. Piraniya malbatên Kurd dersa bijarteya Kurdî wek derfetekî dibînin û dixwazin zarokên wan zimanê xwe ji bîr nekin. Em naxwazin zimanê xwe winda bikin. Temam Tirkî jî qenc e, ber bikevin alanê xwe de. Ew jî zimanekî xweş e, her ziman xweş e goyek bi elmê. Ama yek zimanê xwe ti carî ka winda nekê. Em vê dixwazin. Navên Bêrîtan Naz diçime hefte ez dixwazim dersa Kurdiya bibim. Li gel ku li Tirkiyê dersa bijarteya Kurdî mafekî yasayî ye jî lê li hin rêveberiyên dibistanan di foruman de cî nadin dersa Kurdî. Ev yek jî rê li ber şik û gumanan vedike ji bo malbatên Kurd. Ji loma jî beşekî malbatên Kurd naxwazin ku zarokên wan serî li dersa Kurdî ya bijarte bidin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.